Em ê komkuştiya a fermana girabû di 1915 ew komkuştî çêbû. Fermana me Tirkî fermana me rakirin wê çaxê. Em daketin miletê ê Heçî Ermenî wê çaxê wan giştik kirin qefl wan daxistin bi qefla ji Tirkî wan daxistin Sûrî. Fermana seferbereke de hinek hat kuştin, hinek li cem wan kuştin. Ji wan hinek wan gihan Helebê, hinek gihan Têra Zorê, hinek gihan Reqayê, hinek çûn Musilê. Ji miletê yanî me Hesekê ne. Ez li Hesekê bûm, em mezin bûn, bavê min li vir bû. Ereba me hebû, em ser şixulîn. Ser erebê em me kar dikir, min saete bavê xwe dikir. Ez mezin bûm, min ketim medreseyê teban wexta di medreseyê de me nikarî bikemilanda ya leno bavê min halê feqîr bû, cotkar bû yan tiştekî wî tune bû. Medrese min nekemiland, ez mam heta sefa şam derketim medreseyê, min saete bavê xwe dikir. Piştî wê çûm eskeriyê, sê sal û nîve eskeriya a dewletê min kir wê çaxê a rejîmê. Ez ji eskeriyê vegeriyam car dijî min dikan ji xwe re vekir. û ez min tê kar kir û em me ji xwe karê xwe dikir. Piştî me karê xwe dikir me hedadê vekir yanî senata hesin. Ne em ermen in karê me yanî wek dibêjî em senata hesin bû. Em dikana hesin vekir me me text çê dikirin, derî çê dikirin, şibake çê dikirin. Na erebî dora me gelkî tadel me kirin dixwestin ki me talan bikin ew jî wek şixulê ermeniya. Zarokên min xort bû elhamdulillah. Çar zarokên min Her çar jî ketin nav hevala. Her çar ketin nav hevala raştin silah û ketin şer. Yanî hinek ji wan tivêm kir Serêkaniyê bûn, hinek li vir bûn, hinek li Lehcê bûn, hinek çûn Mergeda, hinek çûn Holê. Ez gelkî xweş bûm. Lê min ji wan got, min got min e hûn di ber xwe nedin wê wek fermana Ermeniya wexta li me rabû wê li we jî rabe. Zarê me di nav wan de ma. Yekî zarokê min şehîd ket Aram. Şehîd dike ew jî şehîd ket nav hevala. Wê çaxê komîn çêbûn. Ge komîn çêbûn rastin hatin cem me nahye hat cem me got wela em dixwazin em komînê vekin cem we û em serkê komînekê dixwazin yekî welek xerc munasib be. Gişa got wela em dixwazin ge her êrvend yanî Salih ew serkê komîna me bi di mintiqê de. Ez mam heft sala serkê komînê. Meclisa me Ermenî îsal şeş saet vebûyê. Îsal şeş salê wê. Meclis vebû hatin cem malê got qebûl nakin tu Ermenê tê bê cem me meclisa Ermenî. Te bi Kurdan kirî heta re cana a Ermeniya çêbû tê bê me re leno hevalê me Kurd wek dibêje destek da me destek da me got no lazim hûn wek karê xwe jî bikin ke Ermen hûn ji xwe re wek dibêje cihê xwe çêkin hûn cihê xwe miletekî xwe bidin hevdu xwe xwe bikin yek. Aram û meclis vekin. Ez hatim meclisê. Em şeş heb meclisê de bûn wê çaxê. Em belişîn me karê meclisê kir. Me karê meclisê kir û man meclisê de ê elhamdulillah yanî wê çaxê tevêm kir gelkî baş bû heta îro jî me Yekitiya jinê me çêkir, me a şebîbê çêkir, a xorta, me meclisek li Qamişlo vekir, meclisek li Dirbêsiyê vekir, meclisek li Til Temir vekir, yek li Dêra Zorê me vekir, me li Reqayê vekir, em tevêm kir. Me çanda me heye, a çandê me vekir. Gelek min wan û kuşxanê ne yê çandê giştikvana giştik hevalê me derdikevin, çanda me derdikevin ji me re giştikvana ji me re derdixin. Yanî karê me pîroz be nisbe ji hevara min nav hevara de yan çî me tê xistin em wan re nê. Yanî ana meclisa me yanî karê wê civata ermenî ye. Civata Ermenî, Em dixwazin ki qedir imkan yanî hetana me saeta 25,000 malê Ermenî kirinê. Piştî berê rejîmê em nav wan de bûn, me xwe nas nedikirin li Bafille yanî tu tu destpêkê yanî tişkî nedan me. Yanî em me kar bikira em ê biheştin, em me kar nedikir em niraşîn. Xulametî me dikir nav ereba de û li ku bû. Em me piştî ki hevala Tivêm kir û çêbû tivêm kir. Gelkî xweş bû ana tivêm kir. Yanî zarokên me giştik ketin nav hevalana keçika me. Çû Mezopotamya neh meha dewra muxleq vekir. Em hetana tiştêkî kêmaniya hevala me rê yên hetana cî nedan me. Yanî hetana em mekatibê me 11 mektebê me hene giş bikirên. Yanî em dibînin wek çilo yanî ji te nayê wesifandin. Yanî bi nisbek ji me karmen yanî em me xwe nedikir. Me xwe nas nedikir. Yanî heta kenîsê me ya Ermeniya etrafê me nedikirin. Piştî şoreşê çêbû û hevalê me wek dibêje destek dan me. Me xwe nas kir û ana wek dibêje em em dizanin ku nû cihê me heye, hereka me heye, qedrê me heye, em derin nav hevala civîna de yanî yanî ana wexta ku Çi civîna çê dibe wê bêjin min Kurd û Ereb û Ermen. Sefa Apo yanî gelkî baş bû û gelkî yanî heta gelek dihatin digo heval tevêm kir. Apo gotiyê ino li Ermena miqate bin. Yanî ev gotine yanî ji ber gelkî xweş bû. Wexta hevalê Apo digo min e Ermen Ermen divê hûn Ermena miqate bin. Ermen Ew ê ku ew wek dibêjî kurmancê me ne û ew miletê me yê esasî ne. Felsefa Apo gelkî xurt bû, gelkî baş bû. Yan dibêjin wek yanî piştî felsefa pêxember em dibêjin a Apo bû. Yanî hengê bike leno gelek gelkî demokratî da milet. Apo ruhê me ye Apo. Apo serê kuê me ye û ruhê me ye Apo wey. Kina Apo ba em tune bûn. Felsefa Apo wî me gihan vê vê merhelê. Bi xêra Apo em gihan merhelakê ku em xwe nas bikin ku em kî ne û em ermen in û em nav ehlê xwe de ne Kurd Kurd bin hevalê me ne kiştik em yeketiya me gelkî xweş ana pev re. Em dixwazin ku derkeve em dixwazin Apo derkeve em naxwazin ku bimîne. Divêm kir ku Apo derket wê edalet derkeve. Apo derket wê edalet wê cemî ne bes Sûrî ne bes miletê Ereb û ne û Kurd wê cemî mileta demêm kir wê ev edaleta bimeşê felsefeyê cemî mileta bimeşê. Mane serokê me ye em dixwazin ki bê devêm kir û em em kêf bin û em pê rûnên û em lê guhdarî bikin û li îştixalî wî, felsefa wî bê çi telebatê wî hene bê çi talîmatê bide me. Gem xwe bikin kuy derê, gem çi bikin bi yekitiya me çilo bi, meşa me çilo bi, eskerê me çilo bi meşin.